Hepinizi selamlıyoruz. Şanda Dem Partiye Kuj Ahmet Türk, Pervin Buldan, Usuru Süre Önder Pekti, Geradna Partiyen siyasi edibin bane parlamentoya Türkiye'de tamam kirin. Siyasetvanın Kürt, pişti çubun serdana riberi PKK Abdullah Öcalan, dest bi serdana partiyen parlamentoya kiribun. Şanda Demê bi serokê parlamentoyê Numan Kurtulmuş, dest pê kirin û bi MHP, AKP, CHP, DEVA, Gelecek û Yeniden Refahê dewam kirin. İyi Parti di destpêkê de jî li dijî vê pêvajoyê û daxwaza serdanê qebûl nekiribû. Hevserokê Dem Partiyê Tuncer Bakırhan û Tulay Hatîmoğulları jî di kombinan da behsa vê pêvajoyê dikin û ji gel piştgiriyê dixwazin. Gelo rûniştvanên Amedê li vê pêvajoyê çawa dinêrin? Me ji wan pirs kir. Hinek ji wan bawer nakin û behsa pêvajoyên berê û daxuyaniyên serokkomar dikin. Valla eski baş bu aliki da jê ez ditirsim. Baveriya me jê alî iktidarê nemaye. Berê de me dixapînin ku çencera gotin barî sirêcî paşî gotin kobanê tişkîn dişede ne dibû ku da peşî teva mehkûma siyasî berde. Ew bîna oyunê xwe planê xwe dîsa vê ser kirinê dane ortê ama dîsa em ê jê zarar bînin. Dîsa halkê me jê zarar bîne sonî dîsa me nexweş be yani. Valla ne var? Kayıcı çözüm ne bu? Çözüm oyunu kimse konuştu. Kes rana be, kes destek rana, kes piştahar dina gre. Baveriya me bime heye kırsal darbası navbera ve işihane da tarih diyor devamlı aynı tekerrür ki. Zibervi baverit mi? Li kesên ku bawer dikin wê pêvajo bi serkeftî be jî gelekin. Yani ma kî dixwaze ki kuştin çêbû mirin çêbibe? Kes naxwaze. Em dixwaze barî çêbe mawa rahetî weka xweş dawet wek xweş işte. باش هم تخدم پارتیا ما چه به ایشه ما کرمانجی زمانی ما بدم کیمی ما کرمانجی بهم تخدم اپو به مجلسی باشه ام بارش هست خواستم برای بارش چه به وقت زمان چه به کسک نمیره کسک نه کشتن برای خوش Li Amedê piştî pêvajoya çareseriyê şerê xedekan rûdabû û ji nîvê zêdetir navçeya Sûrê ji ber şer û pevçûnan xerab bû. Lê bi giştî li Amedê kes naxwaze pêvajo bi xirabî li gel vegere. Hêjayê gotinê ku Şanda Demê wê di 11 mehê de serdana hevserokê berê HDP Selahattin Demirtaşî bike. Heman roj Serokkomarê Tirkiyeyê Recep Tayyip Erdogan jî wê were Amedê û beşdarê Kongra Partiya xwe bibe, çavereyek ku li vir di derbarê prosê de çend peyaman jî bide. Çavê raya giştî wê li peyamên Erdogan û yên Selahattin Demirtaş bin. Xecî Canfarqîn, Dengê Amerîka, Amed.